Ku biyane wî bidin wî her mala xwe. Ez Mihemed Emîn Birokî, ez muteqaid im. Ev belkî heft salê me ez muteqaid im. Xidmeta min dewletê de 40 sal min xidmet dewletê dikiriye. Rawatibê me ev du sal ratibê me sekinî. Ji gava ku nîzam ketiye ratibê me sekinî. Em hatin daîra temînata me got çi meseleyê çima ratibê me sekinî got werin bisecilînin. Belkî çar derba pênc derba em hatine mesecilandî. Divê eşqa hanê de pîrekê extiyar, zilamê extiyar divê derincê diçûn tabqa çara û di eşqê de digot werin bisecilînin. Em ha divê de disecilan digot herin berî dê bisecilînin. Li berî de disecilan digot werin temînata bisecilînin. Ev şixulê salkê em dirû tên temînata em disecilînin bê cedwa. Yanî henekê xwe bi me dikin. Teyib hûn zanin pê ku fêda wê tune ji vê tescîlê. Çima hûn alemê diezibînin, hûn alemê îxtiyar, hûn ê nexweş hûn tînin ser va derenca û zanin pê ku fêda wê tune. Hûn çima wilo ji me re dibêjin? Dûr gelek ji wana ji me re dibêjin herin Şamê. Yanî çilo ana wê 9000 însan wê çilo herin Şamê. 9000 însan muteqaid, giş îxtiyar in, giş nexweş in. Wê çilo herin Şamê. Çûna wayî herin Şamê sê milyon dikellifin. Yanî rewatibê wî salkê wê wê li rê here, wê li otêla here. Ji bo çi wilo yanî vê vê muteqaidîna eza dikin vê ezabê han de ev muteqaidîn ji heqê wayî ku ratibê xwe bistîne. Ratibê wa li cem dewletê yê emanet û ne ser kêfa wa yê. Ev ratibê hanê ne min ne yê ji hikûmetê re got bide got bide va mutqaidîna. Heqê va mutqaidîna heq e û û divê bidin wana di wextê wê nade. Ev texîra du sal a. Got temînat sekinandinê ev salhê kê yê? Kî bi dû wê nade ye em nizanin. Gerek muhafiz gerek muhafiz bê daîra temînata bê ji midîrê temînata re bêje bêkanî yanî xelela heqîqî di ku de ye? Ev xelela hanê Li temînatê Qamişlo ye û li Berîde ye û li Şamê ye. Bira bê me fêmkirin bidin. Teyib wê çilo ê muteqaid, nexweş, yextiyar wê çilo bê du sala bê ratib bimîne. Du sala sax em bê ratib in. Heya ana kes nayê, ne mesel ne îdara zatî, ne hikûmeta nû, ne muhafiz, ne însankî mesûl nayê cem me. Teyib du sala em ê çilo bê ratib bin. û spas. فيك فيك حرامي يبي يحكم فيك حرامي يحكم فيك يا متقاعد فيك فيك يا متقاعد فيك فيك الحرامي يسرق فيك Ey muteqaid berê muteqaidê berê çi dewletê alemê di qedrê muteqaidînê xwe dikirin. Ê me îhana me dikin. Ev muteqaidî me zarok kirin atiba kirin muhendisî kirin dektor kirin cemaeta digiştik. Te'ba me yî me xwîna xwe re can heya ev zarok me gihan di vê çikê de. Em vî emrî di îhana me dikin. Ez ma yekê de sala çû de saet du carî çûm Şamê de ma yekê ma pênca de min qediman ji wan re min sê carî berî dê qediman û ratib tine. Dem hejmar hatin. Dû re ez vegeriyam roja eydê de û piştî eydê berî eydê bi sê roja de got wela navê te nehatiye. Ez mutabeat dikim li viseyan dîca çûm Şamê de got got xem nakim heya neka tine ratib. Ev xort yanî ev însanê nexweş. Ev însan hem nisbak mezin. Ez ê mîsalek basît ji te bêjim berî eydê bi du roja de min hat berî de ciwamêrek 50,000 deyn kiribû. Got ez hem şeklê eydê zarokê xwe re bibim. Pere digirî zilamê wek zilamê îxtiyar emrê 75 sal hêsne bigirî. Me çend xorta pere dan hevdû me ji bo şeklê eydê dey li wecê la. Ev li berî de Qamişê çêbûye. Ev ekber îhane ji muteqaidîna re ye. Yani bera fedî bikin qedrê van muteqaidîna bigirin. Yani ev mesûliyek ji ne zarê me ne. Zarê vî miletî ne. Yani em dixwazin heqê van muteqaidîna bidin wana bigihîn wana di û heqê xwe bisînin tişkî bi şeref û sax bin.